jî binêre çanku ustad bû yani fikir awan bixwe gelek pêşî hemî tiştî da Rastem. Biiznava emberî xwe bidin Diyarbekirê. Lewra li Diyarbekirê jî mêvanê me heke nûçegiyanê me Barış Özdemir niha li pêşberî me bila bê ekranê Barış merheba ji te re mêvanê te jê ye Mamoste Abdurrahman Yel. Tabii hatta 26 mehê wextê xwendekarên me hene lê gava ku tercihên xwe dikin bila bala xwe bidin çi gelo mamosteyê me çi dibêje divê meseleyê de. Pere Mehmet Baki ve kitaycı got hatta 26 mehê te xwendekar ji bo zanîngeyan te tercihên xwe bikin mêvanê me jî Abdurrahman Yele him mamoste him jî şêwirmendê perwerdehiye em ê jê pirsin mamoste hûn zanin heta 26 mehên ha tercih dest pêkirine 26 mehê heta devam bikin wî çaxê lê pirsa min ewil bila ev be xwendekar piranî gelek xwendekar tercih hata sem jê re te bêjin tercihên xwe şaş çê dikin ji bo ku tercih hatasını nekin gereke haces çi ebin Pêşê em bêjin rojbaş ji bo vê tercihê de yan nebin yüzdelik dilim em jê re dibêjin li gora yüzdelik dilim eger ki tercihê xwe bikin obserê xwe nekin ji xeberê jî wese yeme jî xeber da ji wan re dibasînê de gote got Milli Eğitim li her bajarê tercih bürosê vekirine bira muhakkak harim bu an bişêwirin o wan mamosteyê rêberiyê şêwirmend ev ê rêyê dehî çêtir nîşanî wan bidin li gora wê eger tercihê xwe bikin muhtemelen ew ê nebin yan nebin. Peki mamosan ha ez bawarım îsal ji bo du beşên din jî hatibû be salan berê da ji bo tipê hebû ew sînorekî anîne ew mesele çi ye bila xwendekarên me tercihên xwe baş bikin ji bo vî Rast em bêjin mesela li gora puan vadek dikin em bêjin êk ev ê tipê binivîsînin hele özel de hinkî puanê wan dehî kemtin em bêjin 405,000 405 puanî li gora hesabê par ki karibûn tipê binivîsînin ki ketibûn 140,000 evkê de distirayê de îsal ev ê wî 405 ev ê ancak bibe 50,000 vadekî li gora wî 405 puanê 24 heb tercihê xwe yazî bikin vek havê aynî yazî nekiribin çünkü senior ki işte pere heye sadece işte pere jitine senior ki danine tipe 40,000 gereki tekefi 140,000 mimariye mühendisiye hukuke mamostetiye her ki senior ki juan rahe have megote tipe 40,000 mimariye 20,000 mühendisiye mamostetiye دستو 40,000 حب زارو که تکف ناوی پیشی که نکف ناوی پیشی نکارن ترجیح کن. Olsa hûn ha ji bo vî karî ji bo tercihan şêwirmendiyê jî dikin dema xwendekar tên bawe taybetê pirsin çawa ji we pirsin yani sıkıntiyên çawa derdikevin çi dibînin Pirskirek pir hene neyek bitene herkî li gora xwe tê lê pir cara cêkê wê harin nizanin di navbera zanînskeyê özel û devletê de nizanin kîja özelê kîjanê devletê wana pir dipirsin li gora sıralamayê em bêjin bi yüzdelik dilim me lîsta xwe çê dike êk li gora puana çê dike ev wana tên pir dipirsin em jî tiştê ji destê me tem ji wan re dikin lê biraz zarok muhakkak harin li gora serê xwe çê nekin harin cikekî bi wan bişêwirin ki karibin rê nîşanî wan bidin Diyarbekir jî 6 heb cî hene xên cî wê li etûda li dibistanê özela cî vekirîne muhakkak bira harin bi wan bişêwirin li gora serê xwe bira nekin. Ama seyê jî niha pirsgirêkekî wiha jî heye dema xwendekar tercihên xwe dikin hin kes mesela yên ku nav vî karîdanînin dibêjin gerek puana kîjan zêde be ew dijor dabe
Osa beni da gerek hele. O çava ya huntukarın ji meraz helal bikin ve mesela. ev ya asıl gereki meri bu habece bir hesabı kem dikin süre daim de salar ve davi maye le gore yuvan puanı kem dibinin zaruke ki par ketine sınavı embejin her bölüm ki kontenjan kivi he set hep zaruke embejin digre eküre tercih kirne o dısra davi de ketip ve bölüm ekhendi ve puanı üçü ve puanı ve bölümü ve zanske yecid ve ev ja ev ya ne hadise aynı namı her sal göhere İsal embejim par bir çarşıtı daha cikeke gartı bu İsal dibek deri çarşıtı pazda dibek bu keve çarşıtı neha ev ya zaruke keve vedra İsal tercih etkin ev nişandın icare em dibejin vadek ve yazık kire puan ziyadetir le dilim bineran برای دیلمه وان بچوک لجوری به ای دیلمه وان مزینجی لجری به وعده کواره به پر puan دگیش به جی سرا دگیش نابن جبو که ترجیح ام بیشن نمری به جبو ترجیح دهی بخیمت مینه لگورا دیلمه بکن او دهی چهتر به و چاقی راستی او جبک ام دبیشن وی بکن yani. مستهری داویا زیوی جی بجم حتی 26 مهمه گوت خلاص دبه هنو چه پیشنیاز بکی با خواندکارم هری داوی برا جی که yazı kim beri harım binerim. Kure de khazın yani henik bölüm henik kar hene merv gerkil peyvan bugare ki zaruk ile mi bejezi hukuk bukhinim o Diyarbakır evvel vere bukine em bejin eviş Konya'yı vere ya jeviş vere harın Konya ya jeviş vere harın Erzurum'u peşiyak bir nefsim bira harın bibinin ki ne binin 3-4 salık lüvedra derbastkin behenki pırskireki derbast ve o lista ki yazıkla ne pırım 24 habaki yani 24 haki ne tişki pır zede nabirade 1000 جمارده 24 هواتانی گرکی بناخینن محقق برا هرم بین کاب شورین که بشورین اوی دیه راستر و اویا وعده که ای سال سرکفتین درباس نکن گرکی بسکن حتی سالک دن وجی ده جیانی ده سال کی پر مزرزانی Spas kinjarım ama. Spas birim. Alava. Böyle bres Abdurrahman yel meyvani mebu şevermen de perverdehi u mamosta taybetti xwendekaran ra dibêje û pêşniyaz dike tenê serê xwe tercihên xwe nekin herin teqez bi kesekî ku vî karî dizanin zanê vî karîne pêra bişewerin û tercihên xwe wisa bikin her wiha dîsa dibêje beriya ku hincekî tercih bikin bibînin wê dere lewma heke ew derê qezanç bikin te 4-5 salan te li wê derê bixwînin ji bo xwendekaran pêşniyazên wiha dike em jî li Diyarbekirê gotina xwe bi vî awayî bi dawî bikin. Barış gelek spas ji bo têjî ji bo mamoste Abdurrahman ya jî berê temaşvan nêje lê stûdeyên Enqereyê jî